هفدمی دەستپێکردنا چینە گەنم و جەه هاوینا ساڵا 2019 و bi sala reş pêpesandkirin. Li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran hektar ji zevî û dexlûdanê welatiyan hatin şewtandin û qurbaniyên mirovî jî encamdan. Li gorî desteya aborî û çandiniyê ya ser bi pêdê ve ta roja duşemê nîvro 17 meha şeşan 2019 agir zêdetir ji 35,000 hektar berhemên genim û ceh xwar û şewtand. Wate zêdetir ji 25 milyar lêreyên Sûrî zirar bûye. Li gorî rûber û hejmara giştî ya ziraran li gundewarê Tirbespiye û Çilaxa 31 gundên cuda li xwe girtiye û 10,000 hektar şewtîne. Li Qamişlo Dêrikê nêzîkî 94 hektaran şewtîne û zirar gihîştiye wan. Li bajarokê Tilkoçer û Derdora wê zêdetir ji 4,000 hektar şewtîne. Welatiyek lê Derdora Tilkoçerê di dema hewlên vemirandina agir de jiyana xweş destaye. Li Hesekê û gundewarê wê zirar gihîştiye 13,000 hektar. Bajarê Amûdê û gundewarê wê zêdetir ji 1300 hektar genim û ceh şewtîne. Serê Kaniyê û gundewarê wê nêzî 1340 hektar şewtîne. Li Kobanê û Girêspî bêhtir ji 2400 hektar zevî şewtîne. Li Reqayê jî 1500 hektar şewtîne. Li Tebqa 1850 hektar. Li Dêrazorê 350 hektar şewtiye. Li Minbicê nêzî 110 hektaran şewtîne. Ev dever li derveyî Kurdistana Sûriyê ne. Li gorî rêveberiya çandiniyê ya ser bi rejima Sûriyê ve jî zirarên parêzgeha Hesekê rêjeya zeviyên hatine şewtandin û zirar gihîştiye wan ji rêjeya rûberên çandiniyê li Cizîrê bi tenê 7.8 ji sediye ji koka 980,000 hektar û tê çandin. Ev derencam û hejmar ta êvara roja duşemê 17 meha şeşan 2019 ne. Piştî van encam û rêjeyan jî agir û şewtandina zeviyan berdewam ma. Duh roja duşemê bi tenê danê sibehê agir girte gundê dora Qamişlo û nêzîkî 200 donim yên welatiyên bi navê Çelebî û Idrîs Xalid şewtîn. Berê agir kete bi gundê Girbawiyê nêzîkî bajarê Qamişlo ve. Her wiha li gorî jêderna xwecihî taybet ji Rêbaz News re danxuyanî roja duşemê demjimêr 12 nîvro agir girte dexl û danê cotkarên Kurd lê gundên Rimêla Şêx, Şebek, Abrê yên nêzîkî bajarokê Çilaxa li devera Aliyan û zêdetir ji 1000 donim zevî şewtî. Piştre agir ji gundê Abrê ji piştî nîvro ve girte zeviyan li gundên Alaqos, Xirbê Cihuwa, Dêrna Axê, Nebî Sadî, Mûse Gewra, Sêgirka Dir'o. Li gundê Xirbê Cihuwa û hin gundên din malên gund di nava zeviyan de bûn û metirsiyeka mezin di ser welatiyan durust bû. Hewlên vemirandina agir ji aliyê gundiyan ve hatin kirin. Lê agir ta demeke dirêj berdewam ma. Li gorî videoyeka taybet bi radyoya Rêbaz roja duşemê demjimêr 3 esrê agir li hawîrdorê gundê Alaqosê jî ket û girte 3 malan de. Di nava gunde xwedanê wan jî Beşîr Cemîl, Mihemed Hacî Tahir û Yehya Hesan bûn. Agir ta demeke dirêj di nava gunde nehate kontrol kirin. Li Kobanê jî jêderên xwecihî ji nava bajarê Kobanê ji Rêbaz News re ragihandin ku roja yekşemê agir bi zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd li her du gundên Cîlik û Rovî li rojhilatî başûrî Kobanê ket. Bêhtirî 5 hektar zeviyên genim û ceh şewtîn. Her wiha li Serê Kaniyê û gundewarê wê di heftê û du demjimêrên bûrî de 130 donim li gundên Erqim û Nasiriyê şewtîn. 6 mal li gundê Salihiyê şewtîn. Patosek li gundê El Amêrit şewtî û têkçû. Li Amûdê zevî û dexlên her çar gundan Sîmitka Newaf, Moza, Wejdî û Girhisar ji gundewarê Amûdê hatin şewtandin. Lê zirar û encamên dawî nehatine naskirin û belavkirin. Lê li gorî Komîta Çandiniyê ya ser bi pêdê ve ji destpêka werzê Çinînê ve 1300 hektar şewtiye. Lê Qamişlo derdora wê jî li pênc deveran li başûr û rojavayê gundewarê wê agir pêket. 20,000 donim ceh û genim li gundên Keçel Ereb, Gurbawî, Kevrê Sibî û Malasibat, Demxiya û Nîv, Tilfaris û Navkurê şewtîn. Di encama şewatê û hewlên vemirandina agir de tanha 8 kes di nav wan de endamên agirvemrênerê jiyana xweş destdana. Derbarê şewtandinê û zirarên ku li Kurdistana Sûriyê encam dane her yek ji rejimê û pêdê dana Qereboyê ji zerermendên şewatê re red kirine. Şewtandina zevî û dexl û danê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dilê piraniya Kurdan li hundir û derveyî welêt bi xwe re şewtand. Armanca sereke ji vê proseya plankirî di jatiya Kurd û Kurdistanê ye. Şerê Kurdan di dabînkirina nanê wan yê rojane de ye. Fişareke da ku welatiyên mayî jî ji hundirî welêt derbi derbibin.
چالاکوان و شروڤکارên siyasî jî cudabûnek navbera nêrînên wan de derbarê aliyên karênerên van tawanan heye. Beşek ji Kurdan rejimê û destekê wê li deverê tawanbar dike, beşek jî Îranê tawanbar dike, beşekî din jî ku piraniye rêveberiya PD ya ku li Kurdistana Sûriyê bi alîkariya rejimê hatî sepandin tomatbar dike. Dibêjin ku ji hemî aliyan ve ew berpirse. Ji ber ku nerêveberiya wê karî miletê Kurd û zevî û mal û milkên wan biparêze û ne jî alîkarî ji tu alî û bi taybet Herêma Kurdistanê xwest ku bi rolekê rabe. Wan agiran vemirîne tevî ku Herêma Kurdistanê amadebûna xwe dabû xuyanî. Cotkar jî car caran ji qehra hinavê xwe pêl tirsê dikin. Kêmasiyên PD di hevdemî pêxistina agiran de dibêjin. اگر ها گود اطفایی بجنین اطفایی نین با ورن و اگر دورا کن شغلی اگر دورا کن شغلی اگر کرد دورا کن ساق کرد دخلات بجه اطفایی نین با ورن سالا رش انگو سالا 2019 وکو کرد لروجاوای کردستانی لهندرو دروی ولایت بناو دکن ورزه چنینا جو گنن هم بداوی نهاتیه نجی شوطاندنا زویو دخلو دانن جوتکارین کرد آگر هنجی بردوامه